Selam aleykum rehmetullahi berekatû bîner têja xweştî bî her cihekê hîn lê bin xêr. Rastê rastê birayê min tu çi dikey? Şevra. Bo me nebe Ramiz Celal tu çi dikey bira piçekê can baxwe da xelkek tê bigihit ka tu çi dibêjî. Tamam hêdî bavim şey. Erê kakêm piçekê hêdî baxwe li ser xwe be. Ya. Selam aleykum rehmetullahi berekatû bîner têja xweştî bî hêvîdarim hîn hemî sax û silamet. Biro ne wisa ne wisa birayê min tu çi bo me be Ebdirehman Berbiharî. Çi bira? Belê wela ev hatî xwe kiriye ban xwe ser serê me. Ma di nîsîhetan me key. Hema can bernamê sehbet bêje wekî xwe ba xilas û çû. Ya. Silav û rêz bînayêt hêja xweş bînayêt mala. Te xêr e birayê min tu nabîje em tu çi dikey? Xwedê niza bira ev çend em bernamê sehbet çê nege xwedê bem bi kêr vî şolî na. Ne kakê min tu bi kêr vî şolî tê ez ê way taygerekê deme te ka tu firekê lê bide tu dê zanî tu dê çawa şol kê. Bira pîra kê tê me bername çêkirî? Ka bira record ke bi xêra xwe record ke. Silav û rêz bînerê têja xweştî me careke dem hatîne ber bername sehbet. Min gelek texîr kir ez zanim mihajeyeka be çend texîr bû bes min çi hîcet nînim bija ama dê sewlînim. Wekî hîn zan evrike jî aslan mefroz bû bername zîtir hat ba pexş kirin bes ba yê nezane jî min sare nîne bêje ep refa têmo çim. Wekî hîn zanin jî me çi sîstem Kurdistanî ne em zan ka dê refe kengî hêt kengî çît Bica ez xwe lîviyê digirim ya car saeteke nîv saete. Elhamdulillah min xwe mêzeka cigara jî dana qit'ê. Heta saret hêtim. Bica carekê pakîtekî bi xwe firoşim du pakîta. Ama çi gava refa hat bi xwe çadirekî dan me ser û biçim. Evrike ez her hêviya refê bûm nehat. Her hêviya refê bûm nehat. Vê hesab ke mêza cigara xalî bû. Biradereke gote min tu çi dikî lîviya refê bû gote erê oğlum. Bira me zehmetê nekişa refe nayê. Bû wala memnû kirî ji ber korona. Rast keyfa min hat û ez aciz jî bûm. Ez ê bo bêjim bû çi keyfa min hat. Berê ev wez'ê koronayê min mewqifek hebû terefê de. Yanî berê korona bê tu mirov ji bihinê jîne bizdiyetin. Min ez terefê de bûm ev ê pirex min verî niştî. Elametê hindê bûn dê bihinijit. Wanî zan wextê wetkete em dizan ev dê bihinijit. Û em zanîn ji wextê bihinijit ji usulê yanî heke te piçekê te merîfet hebitin tu çi destê xwe deye ber xwe. Weke henê kefîkekê kilînisekê bes biraderî çi nedît. Hindî wekî re çi kilînise dema guhê min girt û da ber devê xwe û bihnê jî dilê xwe rakir kuxî hingê guhê xwe guhê min berda heta xwe law xalî kirî. Ê ruha min hema duê tosa hebin gel wez'ê koronayê evet kefîl in Kurdistanê koronayê bene Kurdistanê hemiyê. Bijaş min ve jî destxweşiyê lê dikim refe ewil tişt memnû kirî. Û ez bû aciz bûm ku refe neman. Were şinîka here pîviya teksiyê ve. Muhîm min teksiya ket min derge veke min dît camêrî xwe la parastiya û her insan new'ê teksiya new'ê nefera teksiyê siyar bim. Bija mecbûr e xwe parêzî destgul ku maskî û niza çi. Ez jî siyar bûm. Kî ve çi min got çine filan cî bira. Tu zanî xal çend halet li Dihokê hene. Ji serî Xwedê bira wekî ez zanim çi haletê ji ta îlan nekiriye. Bija te bin guhê min jî yanî ala esas eve tiştekê sirrî ye. Bûyna sed halet bes nevên bêjine kesê. Ez zan bes tu bû çi sote bin guhê min nexwe nevên. Paşa madem nevê bêjine kesê cenabê te çawa zanî? Bû min nexeme eve çawa hizir ket. Bû min ew xeme eve rojê van melumata gihîn te çend nefera. Xwe kiriye parastin û asayîş ser serê çend nefera. Ruha min yani neyle tu fayde xwe pavêjiye ser. Muhim axivnek min axivnek şu ev geştî. Ez her cab 2000 tem bazarê bikem. Bazarî nekeş 3000 di gelek gelek. 5000. Bu çi ezim 5000. Xwe ma tu zanî wez'ê koronayê û giran bûye çi giran bûye ji xwe tu dîtolî û meqema nake ser xwe. Panzîne dike, panzîn û gaz aslan hêt erzamê piştî koronayê. Ez nizanim xelkê me çi mişkîle gel girankirinê heye. Wekî bi çî gaça mal mesela bavim bêt et mal ve kêkeke vê min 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 a dikandarê me a hosane hemî pêk ve. Kî dê tişta giran ket ez ez yê min jî yê min jî bilê min jî nav da yê min jî giran ke bila ruham. Yani ez çûm piştî wez'ê koronayê got dê bite memnû tecewil min jî got ê temam ez jî dê çim bi xwe çi nebitin gînîkekî 5 kîloyek birincî neke me xel. Ez çim cîran ev gînîke çend e got wala 20 hezar. Bû 20 hezar cîran. Manê cîran tu zanî ji ber koronayê tiştek giran bû ruha min koronayê çi eleqe pê ve bû çî 20 hezar. Ne manê ne şit min em xwedê cumle çi kura ev ez xwe rojatî me ev gînîkê li vêrê. Ev ev sê heyve çar car hatî me da kirim ez ê do dil bûm min nekirî cumle çi çi eleqe pê ve. Yani hesasiye illa ew tiştê xwe kenet nav da tiştî giran ken. Ser mesela giran kirinê mesela êk bêt ihsasê pîdî biket em hewrî karî bîn gel hikmetê gelê ku dû nîzanin wez'eke rewşeke dê bûrî bêt em xelkê xwe istixlal nekin yani her tiştekî tiştê em teqtequşek erdekê ve bira giran bûye bira teqtequşkeke cîranin peqandî bû giran bûye. Muhîm meselêt îcara hinde camêr derketin me ser TVya dîtin min ser cada dîtin ku kiriyaş kirêdara xudanê yani mesela kirêdarê xwe dikandara nas tînin وضع hikmet hemî cihet ezil kirîn xwe parastine bij ew jî dide hebitin cihê xwe mesela îcarê ji nasînit hevalin gote min esî tu bu gel min çî gel xudanê îcarê baxîn belkî hema îcarê ji min nasînît vê heyvê dikana min ezle vê heyvê hemiyê çi ne bi tiştekî jê veket min gote wallahi bila xwe şûle çi gel avîn ene meke ekî di jê veket Xudanê îmarê, îmareka heye ki min gotî, dikaneka li bin ev hevala min îcar kirî, her wisa sê dikanê dî, êk 15 wereqa jê wergirêt, êk bîsta, êk deha yê wî jî 12 wereqa jê wergirêt. Yanî bes wê îmarê nêzîkî defter û nîva jê wergirî. Em çîne devê dibêjin bira naserifî. Ruha min çi bita nase, were ez bi te serifîne. Ka bes bêje me ew çi bita naserifî. Defter û nîva werdigirî yanî bo te çi naserifî. A min ser Snapchat îna xwe re min gotî cema piçekê yanî bila çovel xelkê bitin kiriya ji nasênekê got ma pa nesî me ruha min ez ez xêra kiriya dijî me ez yanî meqûl ez jî birsa bimirim. Min got Xwedê ne meqûl e çi ma te çi bidaye bikirê. Xwedê min sê dikanê nîvasî ke yan reha min wan sê dikana bide me ez te bi xwe nakim heta tu dimirî. Wan sê dikana bide min em aslen dikan erzantirîn êkil sîkê wek kirîn 20 deftera ye. Te 60 defter hebe tu bi xêra kiriya dijî. Û ji xwe re erzan dikim dê bi îcar 20 wereqa ye. Ji bila pîçekê me haşê ku du hebitin yanî harî karî ku du bikin ne şerm e riha min. Ji di van kawdana de pîçekên de dikandar hebûn xelk îstiglal kir tişt giran dikirin û xelkê me jî heşt hindê diketin tişta serê kirdin. Her çende min hinde lijne dîtin û wekî dibêjin qaymeqam û polîs ew şolê xwe baş rabûbûn gelek cih ezir kirin ser hindê ku xelk îstiglal kirin. Bes hemca xelkê me jî vê diget xwe piçekê harî kar bitin yanî ne îlle Tu biçî 27 kartonê kemama bikirî çi dewa riha min. Em heft nefer kemamekê. Yani ez li mal rê niştî me heta bavê min stîkê têt ez kemamê jê bistînim çime stîkê. Deyka me telefonê yeka kurê min kawere çim bixwe çime qumaşê ka kuê kemamê bîne. Ev heft nefer, em heft nefer, heft hefta me kaway ta gerê biletin babo. Yani Xwedê qebîl nake em heft nefer kemamekê di firriziyek 27 kortonê di kemama. Yani ez di bo nimonekê bêjim ser mesela xelayê çawa mirov çend tişta tîne tu çenda neînitin. Yani wexta ez li Swîd carekê îlan kiribû gotî dê penîrê qet'e ket. Min jî gotî çi bi xwe de penîrî înim weke ihtiyat. Dage qet'e ke min penîr li mal hebite. Ez çûm min sare da şûyê em çûne ber derê marketê min sê kartonê mezinê penîrî na kirine serê de. Ez zivirim geheşme ber derê mal min sekira pîre jina cîrana me hatê tin tu sê tiştekê destî de min got kare te gehîne min got ne ev dik çime vê marketê min got were te gehîne. Wala jî siyar bi serê de min gehîn. Te kî ve çi gotî xwedê gotî penîrê qet'eke min qet'eke mal hay bije ev hej hêşta min nevekirîne diçim be me wêrê belkî yek xêrekî jî bixwe bînim. Tu çi çi? Şekire de çi bêjmê? Ew ya çi diket û min çi kiriye? Min gote xwedê çi ne min jî xwe berzênê keçim zixrê. Û ez spasiya koronayê dikem ku destşîştin îna bîra hevalê min û ez pîrozbayiyê dikem sabîne kirî te pîroz be riha min te sabîne kirî yanî hîn hîn vî kesî nanyasin ez sût niyasin. Ev e par Newrozê wî destê xwe rîbarî da şîştîn. Heta nûke nizane destşîştin çi ye. Bes elhamdulillah nûke ez sabîneka kirî her du deqa çi destet xwe şotin vêca ji dil yanî hinde tişt baş hebûn koronayê gel xwe. Wekî em hemî zanîn û me xwendî û me televizyona da dîtî cerîda da me yê sêrç kirî jî vî çendê zanitin ku korona bara pitir ya metirsiye ser kesên dan emir. Vêca em pîrejin û pîremêrê dixwe pîrokolayî dibêjin em parêzîn em naçîne sêran paç însan em ji nav xelkekê tên çîne mal ve vêca çina bide maçîkan te paqij û bijîn et mal ve ma dê korona şikî ve yetê. Vêca man parêzîn em naçîn maçîkeyînê. Bes pîra min bala xwe ji min ve naketin. Feqîrê di danînin şîna maça mêja dan te min. Day gorî ev e korona kon. Ruha min ez xulam ez ez nayme serê te min ji ber te ne ji ber xwe belkî ez mirovekê koronawî bim. Yani wekî gelek mirovê tên koronawî ne. Roja din me yek dît min got bacan reşkekê tirsît xwe te so nêzîk bûm sekirê simbêlê ne. Vêca new'êt mîkroba, vayrusa bi simbêlê ve. Wê têt vêt moçîkete min îlle. Ê ruha min edê çi heme serê te. Ka bel û ne bêje xwe aciz ket jî. Te hela mala te, te çi mala te? Em aslan sahabê de te ezil ket, te lafîte ket. Xwe parêze ezîzê min. Nisa bûçî wextê korona jî dîka bîra maçkirinê hate bîra cemaetê. Û heçî hat île maçî kete min. Ne ez Kim Kardashian im ne ez Angelina Jolie me. Île de maçî ke min an ev biraderê dî kar e reham kar e. Evê tu île sê maça bidanî te deynê te li min e île êk bes e heger yanî her bo kirin êk bes e. Île sê bidanî. An me hevalekî diyê hey em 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 gel wî çî wextê em fexrê pê din bijînê bira me hevalekî hind îmandarê misilmanê hey naçte destê kiçika jinka yanî wek bêjit heram ev çime destê wan bes nûkê piştî koronayê bûyî kirme goso çi bû çite destê dor û bera. Ê berî tu wisa nebûyî bû çi îlle nûke tu wel te bihê te he. Nûke jî hatinoçûn qedexe kiriye li Hewlêr û Silêmanî an ku memnû tecewul e û li Duhokê jî bi şiklekî cizî ya ji min ve nizanim heta em helqê tasvîr kein bi şiklekî cizî bû tiştî nizanim bes muhîm memnû tecewul jî tiştekî baş e em ê ku du nabînî naçîne serê tê ku du tiştekî gelek baş e bi xwe parastinê. Bes min hizra xwe kir dibû kî bi kêr hêtin ev ev memnû tecewul e ez ê bêjim. Niha eke mirovayê hey hem wexte tengav bit bes gehîte erdekê berdedin. Pêşa geracekî de bit, pêş sarekê bit nike lolo mirtah. Memnû tecaleke ez te nabînit ezê min. Tu şema nîva trafîka zerî lan. Ev ke ye. An jî a biradere ma mirtahê ji firnê tête ve çiko bûyalîya te ma elagiyê samana destî da jî mirtah. Ama ezîze heyat e. Kes min nabînit memnû tecawil e. Bije ezîze min kîre memnû tecawil. Bi hindek ku şarit bînin paqij û dîtolkirî û hemî meeqem, na di hezra cenabê te bêt bo me bireşînit îstixlal ket her memnû tecewil e. Wekî dî ev memnû tecewil e di gelek dîv di hindek a bitin û hindek jî di dînê wan ji bê şûlê çitin. Ez ê we bêjim ev her new her du newekî jî ye. Biraderekî hey hez ket her mal bitin bije bûyî ehsen hîcet el mîn tel mal. Dile bi te çi çekemî pira xwe? An bi te tirşkê çêkem, bi te dîv dilê te hate ve. Û biraderê dî jî dînî wî ji vê şûlê çebû çî, çunku her gav şûl mal nedikirin bi hîcetan de yala derve twastim tu jûr ve şûl ke. Nike nîn heruha min wekî zalama rabe birinca xwe çêke û avka xwe jî çêke û lolo mirtah bila ew jî ev zalatê çêke bila ev fetre stîrahe bid bo wê nebû te. Û dimahîk wek nesîhet ez li hemî hevalê xwe bikem. Xweş mirovêt keabet dîr bike ne bet risas. Ha bira çi axbarêt koronayê ne tu çawa dibînî? Yala bira her mirine. Ewa Xwedê viyayî de. Bes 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 te te ji heyatê kirine derê de. Tu hindê keîb tu hindê negatîf. Bes e bi çekê manewiyata bide min. Hema xwe jê dîr ke evê dosa. Boçî? Çunku sekene hesayatê di koronayê e okey em hêşta gelek metirsiyê di vî koronayê nizanîn bes çi em ê dibînin gelek ziya belav bî ser kesên dan emir ya tirse ya ser me pêdivî ew e em xwe biparêzîn ne gelek zêde hedî xwe bitirsînîn vîca haleteke nefsî bi me çi bişîno koronayê û ne zêde hedî keyne xela ya may bi tenê em çavê xwe bideyne cemaetê dixtorê xwe dixtorê cîhanî ka çi dibêjin xwe biparêzîn xilas e çi heta fat eser me çi. Û heta xeleko bêt bimîne. Xêr û silamet.